Gelê misilmanan, exlaqê însînî ştûnî bê. Dayîn û standinê însîn bi milet re ştûnî bê, gur wê fi'lê te, wî exlaqê te Xwedê Teala kê te teamulê te re bike. Exlaqê te yî milet re ştûnî bê. Dayîn û standinê te milet re xweş bê, ştûnî bê, kê Xwedê Teala gur exlaqê te, gur emelê te, gur fi'lê te yî milet re, Hesê bi te re bike gelê misilman. Heger tu Xwedê merhemetê bî wê Xwedê Teala merhemetê li te bike. Heger tu exlaqî zimanê te yî xweş bê Xwedê Teala wê te ji ciyekî xweş bi dest texe. Xwedê Teala dibê Er-Rahîmûn yerhemhumur-Rahman. Xwedê rehmê be rehmê li te bike Xwedê Teala. Î rehmê bike Xwedê Teala dibê ez jî rehmê lê bikim. Irhemu men fil ardi yerhemukum men fis sema. Li erdê rehmê li hev bikin ku ez jî rehmê li we bikim. Rehmê li xulam bike. Merhemet be. Bira ji rehm di dilî te de hebe. Ku mana pê Xwedê Teala vê qiyametê rehmê li te bike. Hesabî te qolayî bike. Xwedê rehmê be, layiqe rehmê be mana pê. Dibê yek hew Pêxember eleyhî selatû weselam mihellê xwe, dikanê xwe, malê xwe em bêjin kirî dabûne milet. Kirî dabû milet ku roka wexta kirî hat, serê mehê hat. Ku Pêxember eleyhî selatû weselam qisedê de dibêje, dibê wanî îhanî ku dare peran top dike ser milet dikeve. Wan re ku here ku peran top ke. Wî li cem hebû jî bistine î tine bû derbas e belkî Xwedê Teala me derbas ke. Xwedê rehmê ye. Rehm hate dilî. Dibê wî çû top kirin, wî li cem tine wî ser ra derbas bû ku belkî Xwedê Teala me derbas ke. Û rê qiyamete Xwedê Teala vê ebdê min te win rehm kir derbas be here cinetê. Derbas be here cinetê. Xwedê rehmê be. Pê te layiq e rehmê bî gelê misilmanan. Xwedê rehmê be, pê te layiq e rehmê bî.